Em ê berê xwe bidin Kobanê bi rengekî zindî nûçegihana me Hêvîdar Heranî li gel me amade ye. Hêvîdar dema we xweş be ji niha ve cejna qurbanê li we pîroz dikin. Ti niha li Kobanê li goristana şehîda ye atmosfereke çawa hûn li wê derê dibînin? Xelk vê gavê li wê derê çi dikin? Çi peyama didin, çi nameya didin ji bo hatina evê cejnê? Belê Alan dema te jî xweş be, cejna qurbanê li te jî pîroz be û li hemû kesê ku li me temaşe dikin. Kesê ku îro şahiyên xwe bi rêva dibin, kesê ku îro cejnên xwe pîroz dikin, kesê ku îro di malê xwe de rehet in, ne ji xwe ber hatiye, bi saya bi hezaran şehîdan hatiye ku canê xwe dan ji bona ku ev ewlehî û aramî di roja îro de bê çêkirin. Ji bona wê jî îro saziya malbatê şehîdan tevî xelkên gundewarê Kobanê her wiha ji bajarê Reqa, ji bajarê Eyn Îsa ji gelek deveran berê xwe dane goristana Şehîd Dijla ya ku di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev şehîdlik li Kobanê hate çêkirin. Li Kobanê du şehîdlik hene. Wê serdana ya em bêjin komkujiya Kobanê jî heye wê bê kirin. Niha jî em li şehîdliga Şehîd Dijla ne. Li vê derê otomosfîrekî gelekî mezin heye. Coşekî gelekî mezin heye ji bona ku beriya ku cejnê bibînin di şevê de destpêkê tên li şehîdên xwe vê rojê pîroz dikin, bi wan re derbas dikin. Piştre jî xelk sibe wê dîsa careke din saetê sibe de were vê derê. Niha em dixwazin ji bona ku hîn bêhtir li ser girêdana malbatan bi zarokên xwe re, bi xwişk û birayên xwe re ku çawa beriya ku cejna zarokê xwe bikin, cejna şehîdê xwe dikin. Em dixwazin yadê Leyla ew jî xwişka şehîdekî ye bi me re em bêjin hestê xwe parve bike. Destpêkê silav ji te re cejna te pîroz bê. Em dixwazin bizanibin beriya tu cejna zarokê xwe pîroz bikî tu hatiye vê derê çi hestê jiyan dikî? Hestê ku ez hatime vê derê em wekû malbatî şehîdan degerê ku şehîdan dayî vî gelî nirxên ku şehîdan parastî ku beriya her tiştî êvara cejnê ku em marin cejna zarokên xwe birayên xwe kesê li vê derê ew ê ku can feda kirî ew ê hane ku bûne mertal Ji bona em zindî bin, ji bona va gela hebe, ji bo jiyan hebe. Ji ber wê jî em beriya her kesî, kesê pîroz ewna ne, kesê ku em parastî ewna ne, kesê ku rûmet parastî ewna ne. Ji ber wê jî em hatine cejna wan û cejna hemî kesî em li vê derê di riya ragihandinê re em dixwazin li dinyayê tev de cejna şehîdan û ê kes û heval û hogirên şehîdan ê ku dixwastin vê êvara cejnê li cem zarokên xwe bin, Li cem hevalên xwe bin, ew kesê hane qedirbilind, ew kesê hane ku xwe ji bo me kirin cisir, ji bo me xwe feda kirin. Em ji bo wan berî her tiştî cejna wan pîroz dikin, em bi saya wan hene, em bi saya wan gihîştine armancên bilind, em bi saya wan gihîştine serkeftinên mezin. Ji bo wê jî em hatine cejna wan, berî her tiştî kesê qedirbilind merî cejna wan em e serê êvarê jî pîroz bikin û serê sibêhê de jî. Ji beriya her kesî, ji beriya malbatê, ji ber ê hane hiştin ku malbat û gel û civak zindî bimînin û heya vê kîliyê hîro cejnan pîroz bikin, bi saya şehîdan e, bi saya cangoran e, bi saya keçên bedew, xortên bedew ê hane ku xwe feda kirin ji bo ku em hebin, ku ji bo zilm û zor ser me rabe, zext ser me rabe, ê ku hebûna me îspat kirin û misoger kirin û ku got birê va gela hebe ye. Ji bo gel xwe kirin feda û qurbanî, ew zarokên vî gelî bûn, şêrê vî gelî bûn, lehengê vî gelî bûn. Ji ber wê jî hîro gel tu dibînî çawa berve goran tê û xwedî li zarokên xwe û li hemî şehîdan derdikevin û em dibên şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Serê we sax be şehîd namirin. Belê Alan ev hestê dayikekê bû. Ne tenê ew, pir kesê ku me ji we re gotî ji deverên cuda jî hatine. Niha welatiyekî bi me re Navê wî Smaîl Hemo ye. Ew jî ji bajarê Reqa hatiye. Beriya ku xelkê li cîranan derdorê pîroz bike, hatiye vê derê. Çima tu bi taybet meselen ewqas girêdana te bi şehîdan re te xwest tu vê êvarê xwe bigînî Kobanê, çi hestî jiyan dikî? Serî de cejna qurbanê li we û li şehîdên xwe pîroz dikim. Ez ji bajarê Reqê hatim vê derê. Ji ber ku şehîd rûmeta me ne. Şehîd asta min e. Berî ku ez herim cejna malbata xwe bikim, ez têm cejna şehîdê xwe dikim. Belê kesê malbatê te şehîd bûne kî û kî ne? Her şehîdek li vê axê. Li Rojava ew malbata me ye. Şehîd eger va şehîdan tune be em xwe tune bûn. Eger şehîd tune bûn wê axa me dagir bikirana. Her şehîdekî li vê axê ev şehîdê malbatê ne. Tu çi gotinê herî dawî ji bo va şehîdên nemir, şehîdên leheng dibêjî? Çi dixwazî bînî ziman ji bo şehîdan? Şehîd çiqas bêjin şehîd rûmet in. Şehîd her tişt e. Eger şehîd tune be em xwe tune bûn. Şehîd şehîdê vî gelî ye. Şehîd şehîdê Rojava ye. Gelek spas, saet xweş serê we sax bê. Belê Alan ji xwe ev e gotin, her çiqasî em behsa şehîdan bikin em ê nikaribin mafê wan yê ku ji bona gel dayî em ê nikaribin bidin. Em nikarin bêjin yek û du du ne, em nikarin bêjin bi hejmar in lê ji ber ku Bi hezaran in ji bona parastina axa xwe îro canê xwe feda kirin. Şehîdliga Kobanê ji tevahiya şehîdên berxwedana Kobanê, şehîdên hemleya Mimicê yê Tebqa, her wiha yê Reqa û Eyn Îsa jî hene. Ji bona wê jî em careke din li tevahiya şehîdên Kurdistanê pîroz dikin û gotin ew e ku wê her ev gel xwedî li doza şehîdê xwe derkeve. Nûçegana me Hêvdar Heranî gelekî spas ji Kobanê te atmosfera li goristanê û hestên welatiyan bi me re bi parve kirin.